Ev saziya em bêjin bi navê Rehmê ji bo piştgiriya zarokên sêwî û alîkariya wan. Em ê hinekî behsa vê saziyê bikin, di kîjan salê de hatî avakirin û armanc ji avakirina wê çi bû? Salê ê belişîn yanî vê darê Rehmê sala 2021 hed armana wayê hedefa we ewel şî mawayê ji va zarokê ê serwênê yanî ne dê û ne bavê yanî çêtir em bimînin şari û ma şari'in me bi da hev zarokin bidayeta me 50 zarok bûn bên îstîzafa û îstîdamê êm yanî 24 saet dimînin cem me û ê dinê na dirin û tên 50 bûn. Heta ana man ceme 22 ne. 13 keçik in û neh lawik in. Zarok in hebûn, pênc zarok, cem me tika xwe bûn, cem Xalidî ka xwe bûn, me da hev. Me hewşe kirê kir. Teban me kirê kir. Em sê çarik bûn. Ew hewş me meşrû fire kir. Ededê zaroka pir bû û me jî me hewş pişkî fire kir, me Mesfînê xwe fire kir, me anî, me zêde kirin. Deem xwedî xêr tîne. Ji derve carê ji mer çîne. Xwedî xêr ji Qamişlo, ji Amûdê, ji Hesekê. Sîstema perwerdê yanî a te'lîmê hûn çawa dimeşîn? Te'lîmî dirim medreseyê dibistana nîzamî. Wekî di jî di mamoste hene tên didin wan. Ew çi ne? Ew perwerdeyê ku hûn didin ser çi ne? Pêwistiyê wan bi çi hebin hûn ji wan re pêşkêş dikin? Di hêla derûnî nefsî de, dema nefsî wan jî de hûn çi xizmetê pêşkêş dikin? Ew xwe tu zanî sêwî ne. Fe xwe dibînin kêm. Kêm çilo nav hevalê xwe, nav zaroka. Em nahêlin ev tişt ebin pê bihisin. Dema nefsî heye. Murşîda nefsî heye cem me, daim nefsî, timî bi wan re ye. Bi el'aba, bi çîrokê wilo hadif meselen, bi em wan derdixin. Her pêncşem em wan dibin Parka Qamişlo, em Parka Azadî, em dibin siyahî. Kêfa wan tê, zarok in, dilîzin.